Jiyanê xwezayî li Zozanên Lalêşê de di konan de didome. Her sal xelkên navçeya Elkeya ser bi bajarê Şirnaxê bi hatina demsala Havînê di buharê de derdikevin çiyayan û li Zozanan çar heyvan dimînin. Koçer konên xwe vedikin û li Zozanê pez û bizinên xwe dişîrînin. Dusê malbat tev de derdikevin Zozana. Zilam şivantî dikin û li aliyekê li ber pezan dimînin, jin jî berîvantî dikin û pezan didoşin. Em biharê tên evê derê sê heyva. Vî warî em heyvekê dimînin. Soba dus be festîval el verê. Piştî festîvalê mêbarkê çîne mêrge sotî. Mehûnî va jiyan bîne wêre em dadgerine pişta qezayê. Em vê derê pazî xwayî dikin. Mesela pazî vê derê 1300 ez du hevalît xwe me li ber 1200. Yê çend malekan e, neyê yekê, yê gela malan e. û ev jî malê xwe tîne vê derê heqê ereba giran e. Çadırê xwe ve den mîne li vê derê heta wa çend meha derbas bît, şîrê xwe penîrê xwe çêdikin û yê bixwe firoşît û yê bixwe digirît. Payzê dadgerin em çina xwardan. Jin amaca pê dikin ku jiyana li Zozanan xweş e, lê zehmetiya wî jî gelek heye. Lewra hemî karên kona azaroka jî li ser pişta jinan dimeşe. Jin him pez didoşin, him jî wê şîrî dikin penîr û mast. Heriyên pezan jî şeh dikin û dirêsin. Bêriya me gelek zehmeta me êçikê tên, zehmeta wê gelek, xweşî jî gelê tên. Hemaye hoye em siharê tên doşin bena mal dikene penîr. û hinekê şîret xwe bi seroberken carî ve têne bêra dane êvarê. Ew jî êvarê dikene mat û siharê dikên. Xwe dema em hot dikene. Ma jiyanê hoye. Zehmeta jina gelek, êçikê de gelene. Dîsa baş xweşiya me jî tê. Di siharê rahat bim rêzanî bi rêzana xwe çêdikin ma manê xwe çûn der kolanan malin. Matarê bêrê hazir dikin têne bêra xwe. Hemaye hoye mirov betal nabît. Em sê mehan mînin. Hava heyvekê me li vêrê swê çine warê ji horê me du heyva ji li wêrê bin. Şivanên piçûk berîvanên zarok jî li aliyê dê û bavê xwe dikin. Li gorî xelkê navçeyê, Zozanên Lalêşê bi xwezayiya xwe bi av û çêrê gelek dewlemend e. Ev jî li ser tema şîrê heywanan bi êrenî bandor dike. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Şirnax.